و li demekî ku hêşta gelek navendên siyasî û mîdya Emerîkî li benda stratejiyek rohin û zelal ya birêveberiya serok Donald Trump'in li hember Rûsya û serokê wê Vladimir Putin, Ewropî û endamên NATO nîgeranin li hember peywendiyên dahatiyên Amerîka digel Rûsya. Em ji profesor û lêkolerê zanistên siyasî li zankoya George Mason li Virginia Eric Schreif pirsîn ka çima ev pirs ji Rûsya re giring e. They were not happy with the sanctions. Ew nekêf xweş bûn bi dûrgirtina bi şêwekê ku cîhanê berê xwe dida Rûsya. Wan bawer dikir cîhan xelet wan fam dike û egerê alozî û vederkirina wan Emerîka bû. Bi taybet bi rêveberiya Obama lewan ew bi hêviya her guhertinekê bûn û heza wan ji bo serkeftina Trump neveşartî bû. Li demê kampêna hilbijartinan Boris Trump hinek daxuyanî li ser peywendiyên digel Ewropa û paşeroja NATO'dan nehevbîr bûn digel rêbazên giştiyên Amerîka. Ev bûn xema Ewropiyan. Lê li konferansê ewlehiya cîhanê li Munich Almanya û li kombûnên digel NATO li Bruxelles mezne karbidestên Koşka spî hewildan tirsa Ewropiyan verrevînin. Lê Profesor Eric dibêje hêşta Ewropî bigumanin. Looks like in 2017 Wesan diyar e li 2017 piraniya rêberên Ewropî têgihişneka negatîv ji Trump re hebû û ji siyasetên wî re. Lewan her ti ji Washington derbikeve dê cihê gomana Ewropiyan be. Hikûmetên demokrat û lîberalên Ewropî hevbîrin ku divêt berxwedan li hember Rûsya hebe. Divêt hevkarî dige Rûsya nehêtkirin û divêt Ewropî nîşan bidin ew êgirtîne û helwestê wan li hember Rûsya yek û ya herî giring her kiryareka Emerîkî di pişt Ewropiyan re wê weke xıyanetê bê naskirin. Rûsya dixwaze Ewropî jêk belav bin, NATO lawaz be û derza dinêvbera Amerîka û Ewropiyan de firehtir be. Lê bi baweriya Profesor Eric Schreif, Rûsya û Amerîka dikarin pitir hevkar bin di şerê Daeş de û nehêlana şerên tîreyî li rojhilata navîn û divê bêserûberiyê de Mosko dikare pişta Kurdan bigire. yes, Russia can support Kurds. Belê Rûsya dikare pişta Kurdan bigire. Bu demekê dirêj Emerîka piştavan girtiye û renge ji rêkên lêk gihandina Emerîka û Rûsya piştevanîkirina hevbeşa Kurdan be. Rengekê serxwebûna Kurdan têda be. Ez weke profesorekê siyasetê axivim. Êk ji ihtimalan ew e damezrandina dewleta Kurdî renge alî kar be. Pirsgirêkên rojhilata navîn çareser bike çima ne? Renge Tirkiye wê bê pêşêliya serweriya xwe naz bike. Lê dibe deselatdarên Iraqê, Tirkiye, Sûriya û Îranê bigihên wê bawerê ku çareseriya pirsgirêkên herêma wan bi vê guhertinê dest pê bike. Profesor Eric vêna dibêje çunku di siyasetê de hinek pêşhat nahên kontrolkirin û pêşhatên neçaverîkirî jî dibin. Heta di guhertina sinûrên pîrozên welatan de. If the result of Eger encamê guhertina sinûran dewleteka dûst bû, Amerîka tim piştevaniyê lê dike. Lê Rûsya bi hişdarî li vînan dike û dixwaze xwe nêzîkî hemû layenan bike. Niha gelek heza piştevanîkirina Kurdan nîne. Lê eger ji aliyê siyasî ve bihayê wê durust bû, Rûsya dê pitir handerê dewleta Kurdî be. Lê eger yek hizir bike ku peywendiyên Tirkiye û Rûsya xirab bûn, Rûsya dê pirsa Kurdan bikarbîne û bihêztir damezrandina dewleta Kurdî ham bide.